Li vî gundî dengê xwezayê û ajalên gedî bi ser yê gundiya dikeve. Her tişt li vir ji mirovan bêhtir têne dîtin. Sultanê jineke Kurda Êzîdî ye. Piştî ku her 10 zarokên wê çûna Elmanya, niha ew hevjînê xwe bi tenê mane. Ew ji vegera zarokên xwe bêhêvî bûye. Heta mala heyata me nebû. Heyata me ji ku hebû. Çar, pênc, şeş keçikê min bûn û çar kurik bûn û bi xwedê yek li cem min nîna. Ez niha tenê me. Keçikek mabû niha ew jî ev salek heye me da Iraqiya. Erê wala. Wala keça me narin ceman û ew jî venagerin. Xwedê ne Alman berdin wan û venagerin. Wala Alman berdin wan ê vegerin. Qîma xwe vê dê nayînin. Gundê Til Xatûnê yek ji mezintirîn gundê Êzîdiya ye li Cezîra Rojavayê Kurdistanê. Nêzî 100 malbatên Êzîdî li vî gundî diman, lê niha ji 10 malbata kêmtir mane. Silêman bi temenê xwe mezinê gund e. Behsa koçberiya Êzîdiyan dike. Tekeziyê li ser wê yekê dike ku tu cudahî di navbera Kurdên Musilman û yên Êzîdî li Rojavayê Kurdistanê nebû. Koçberiya Êzîdiya ne ji niha ve dest pê kiriye. Di heştêya da hicre kete Êzîdiyê Tirkî. Ê Tirkî çûne Elman, rabû ê Tirkî her yekî jî ehlê xwe yî ji Roava ehlê xwe birine Elmanya. Tiştek zêde Kurdê Sûrî, Kurdê Bisilman bi serê Êzîdiyê Kurd nehatiye ê Roava. Evna heqîqetek e û her kes zanê. Kurdê Êzîdî weke Kurdê Misilman bû, Kurdê Misilman weke Kurdê Êzîdî bû. Ê me jî emelekê dî li cem me nîna. Emela ku li cem me heye, em dibê belkî negihîjî wî wextê ku em biqeridin derbekê, em bê belkî Ewropa berdê wanê wir. 56 gundên Êzîdiya li herêma Cezîrê hene ku li navçeyên Cerihê ya Tirbespiyê, li Hesekê û Amûdê û Serêkaniyê ne. Li Ceriha Tirbespiyê pênc gundê wan li tenişt hev in, 90 ji sedî vala bûne û sê gundê wan yê hevbeş li gel Siryanan jî hene ku 100 ji sedî vala bûne. Êzîdiyên Rojavayê Kurdistanê bi giştî bi kurdperweriyê naskirî bûn. Lê tirs heye ku ev dever bi giştî ji Êzîdiyan vale bibe û şûnewar û mezargehên wan bibine take nîşan ku rojekê ji rojan ew li vir bûn. Beriya niha Kurdên Rojavayê Kurdistanê çi qasî koçber dibûn û derdiketine dervî welatê xwe, di koça xwe ya dawî de yan jî di mirina xwe de vedigeriyan û li cihê bav û kalê xwe bin ax dibûn. Lê niha tirs heye ku êdî Kurdên Rojavayê Kurdistanê û bi taybet Kurdên Êzîdî di mirina xwe de jî êdî li cihê bav û kalê xwe venegerin. Rengîn Şero, Rûdaw, Gundewarên Tirbespiyê.